Belê temaşevanên hêja yek ji namzetê Parlamentoya Sûriye Ezîz Omer ji Qamişlo li gel min e. Em dê li ser rewşa proseya hilbijartina parlamentoya qise bikin. Dem baş Ezîz Omer. Hûn kandîdê Meclisa Gel ya Hûn kandîdê Meclisa Gel a Sûriye ne. Gelo ev meclis bi rastî dikarê temsîla milet bike ku nîvê milet li derve ye. Kurd dibêjin em beşdariyê di hilbijartinan de nakin. Tu çawa difikirî? Nerîna me rast e, bi melayîna ji miletê Sûrî ji derve ne û gelek erdê me hîn nîzama Erdogan û Amerîkî tê de ne û teban em giş miletê Sûrî Bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi siryaniyê xwe, bi ermeniyê xwe em dudê wicûda Amerîkî û tirkan e û em dixwazin tirk zû derkevin ji welatê me xasten Rasil'eynê û Dirbêsiyê û Ezaz û Idlib û menatiqê di û Amerîka qewaidê xwe ji vir hilîne û betrola me li me vegere. Û ev miletê me ge ji derve ne, li Tirkî ne, xêr de Tirkî ne, em dixwazin vegerin welatê xwe. Ema inu meclis kari tişkî bike taban çêtir ji tune. Yanî îro 250 naib here berlemanê û ji cemî'ê muhafazatê Sûrî wê karibe welew îla heddin ma dîfa'ê bike di ber metalibê milet ê îqtîsadî, ê îctîmaî, ê siyasî û wek hûn zanin wed'ê miletê me niha gelkî zehmet e. Hîsara Amerîkî, nehba irhabîya, texrîba Tirka, qanûna Qeyser ev giş teban te'dak pir zor giyandî miletê me Û miletê me niha îro heyata wî îqtîsadî gelekî gelekî zehmet e. Teban em nabêjin, teban quwa fesadê jî di nîzam de wek ereb dibêjin hîtanil fesad jî ew jî dewrkê dilîzin bi vê feqîrtiyê û bi vê texrîbê di welat de. Fe ez dibêjim min temennî dikir em dixwazin giya ehzab partiyê me yê kurdî jî ewa jî xwe bireşanda, misteqilê kurda jî xwe bireşanda Kek têketa Ezîz, navê belê. berlemanê Kek wê Ezîz, wa jî karî ba dewr niha dibinîse li gi li dîfar Kek bikin hember Ezîz milet li de. dinyayê Sûrî bi xwe jî niha Umum Mutehîde biryara wê 22 54 heye. Got Sûriye Di proseyekî demokratîk de, di rewşekî demokrasiyê de hilbijartinên xwe pêk bînê. Niha li gora Umum Mutehîde jî ev hilbijartinên ku dibin ne di rewşekî demokratîk de pêk tên. Kesayetiyekî ku temsîla yek partiyê dike li tevayiya Sûriye hilbijartina dikin çiqas rast e ev yek? Min e bera em rastî biştexilin. Di va buldanê ge em dibêjin buldanil mutexelîfê ew şerqil ewsat û di alemê dî gişî di ew dîmuqratiya bîmana dîmuqratiyetê tune ye. Ev meselen em bînin Emêrîka ge dibêjin û em dîmuqratî ne. Ev çend salê wa ya cemhûriyê ya dîmuqratiyê. Welîzalîke li Iraqê bi, li Tirkî bi, li li Kurdistana Iraqê bi. Me'a kul îhtîramî Kak Mesûd Rebbil Rûhî ye, Nîçirvan Reîs e, Mesrûr Reîsê Wizera e û di va menatiqê de dû lê ev dîmuqratiye di va welata de gelkî zehmet e. Welakin me'a zalîke rexm kêmanyê heye ev întîxabat, ev berleman çêbibe, 250 însan ji cemî'ê muhafazata têkeve wê xutwak baş bibe alî dîmuqratetê. Em nabê dîmuqratiya kamil, dîmuqratiya kamil li ti ciya tune. Baş e ez ê Hema va ez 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 yekî vê pirsê dostê ji te bikim. Rûsya me. Wa botî. Kek Ezîz nuha 207 kandîd li Hesekê hene, hûn bes pênc Kurd di nav de ne. Rêveberiya Xweser dibêje ez nakevime hilbijartina de. Encumena Niştimanî ya Kurd Sûriyeyê dibê em nakevine hilbijartinan de. Miletê Kurd ê ku Rojavayê Kurdistanê yê zêdeyê wê li derve ne nuha. Zêdeyê xelkê Sûriye li derve ne. Hûn çiqasî dikarin temsîliyeta wî miletî bikin ku zêdeyê wê li dijî va hilbijartina ye? Me belkî we nexwend bernamica min î întîxabî yek ji daxwestina me temîn el huqûq el qewmiye lil qewmiyat û el eqeliyat el mewcûde fî Sûriya we xaseten el kurd ضمن وحدة وسيادة سوريا وبعيدا عن الإملاءات الأمريكية طبعا Kurd li Cezîrê bi malûmatê me em sisê mureşeh in. Hege hevala me Perwîn teban di nav Kurda de rabûyî ew bil esl ne Kurd in mihelmî welakin di nav Kurda de rabûne. Fe hene Erebê şerîf, museqefê şerîf ji Siryaniya, ji Ermeniya, ji Ereba ew jî tebenniya qediya Kurdî dikin welakin ez inkar nakim Quwak şofinî heye di hikûmetê de, di Partiya Be'es de gi mewqifê wa şofinî û mewqifkî mewdûî li qediya Kurd nanerin. Welakin ev ne ra'ya Ereba gişayê ew Siryaniya gişayê. Em daw dikin gi hiqûqê qewmiyata bê temînkirin dimnê Yekitiya Sûrî. Kek Ezîz dixwazim vê pirsê ji te bikim. Niha dixûla duyem de Kek Omer Osê, Parlamenter bû, di parlamentoyê de gelekî çalakî jî li gora ku ew dibêjê dikirin, lê tu hêviyê wî neman. Xwe vekişand, nebû kandîd ji bo wî parlamentoyê. Hûn ê bikaribin ji Omer Osê zêdetir xebatê di nav parlamentoya Sûriyê de bikin ku hin destkeftan ji bo Kurda bi dest bixin? Omer Osê dostê min e û elaqatê me bi hev re xurt e. Ez dibêjim ne wî nexwest, ewa ew nebir, ewa ew nebir. Muhim ne ev muhim e, welakin Umer Osê rexm zalîke gelek cara di berlemanê de ser qediya kurdî ştexilî û ser hiqûqê seqafî ji miletê kurd re ştexilî û kî ji me têkeve û gelek kurdê me henin hat berlemanê de a berê û a nuh jî wê çêbibin û daîmen em tebennî dikin Hiqûqê qewmî ji qewmiyata rû xwastin Kurd domnê yekitiya Sûrî û quwen dîmoqratî Ereb jî hene. Di wê çerçeveyê de dixwazim ji te bipirsim, tu bawer dikî? Kerem. Bişar Esed, Partiya Be'es, desthilata niha ya Şamê mafê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê nas bike? Taban gelek tesrîhatê Serok Bişar got ino Kurd birê me ne û tarîxiyên mewcûd bi me re û heqê wî heq e û gerek em îtîrafê bi heqê wî bikin û elaqatê wî bi şexsiyatên kurdî re xurt e. Çima nekiriye Ezîz Omer? Ezîz Omer tu dibêjê ku qebûl dike, madem qebûl dike, madem tu pejirênê Çima heta îro nekir? Ez ê ji te re bêjim, li'ennu dexta enzîmê erebî li ser heye û dexta şofînîna di daxilê hikûmeta Sûrî de jî li ser heye û mewqifê hinik kurdê me, hinik ehzabê me yê kurdî gi mewqifkî muadî jê distînin û bi Amerîkya dimeşin, ev jî dihêle gi mewqifkî muteşennijtir bistîne ji qediya kurdî. Yanî me dixwest wexta gi kurd gişa mewqifkî îcabî bistenda û rûnişta bi serok re, ekîd wê mewqifê wa çêtir ba ji qediya kurdî. Belê. Spas bo te Ezîz Omer, namzetê Parlamena Sûriye ku ji Qamişlo tu li gel min. Sax gelek silavê min jî ji we re.